Di îsal de Zaxo cuda ji salên borî li cem pira delal û hindav xabîrê Zaxo bi aheng û sihbet û amûjgarên ayînî ji aliyekê din ve bazarekê biçûk jî li vê meydana pira delal hatiye danan. Em bizanîn xelkê Zaxo û geştyar çawa şevên xwe yên Remezanê li vê meydana pira delal derbas dikin. Şille û qelyûk, me li ber vedan çûk, av li ber wê çûn wekî mesînî. Hindî duhîn e, ew her çi nîne, bo min neîne. Hindî ke baş e, sivî dike, ya xav û pî dike, lê ew jî qî dike, bê tu wê jî bînî, ey sofî danê. Ber hindê pîroztirîn û ciwantirîn keltûr ez bînim ser astê dinyayê, tenê her êk behsê xwe neketin. Çalakiyên me wekî Rêveberiya Rewşenbîrî wekû êk ji saziyên Îdara Serbexwe ya Zaxo berdewam in. Vê lê jî ez êk wekû endamên Hey'a Lijna Rêkxer ya Şevbêriyê Remezanê planeka baş hat bîdarêştinê bo hindê ev Şevbêriyê Remezanê bi beşdariya komeka zanayên ayînî, hunermend, muzîkjen, zanayên ayînî ji dervey Zaxo ji me yê li vê lê mêvan kirin. Planeka baş hat bîdarêştinê û huzûreka baş jî ya xelk vê lê hebî. Ev jî grûbê hindê ye ku xelkê me hezê li hindê heye eger çalakiyêt rêkxistî hebin, çalakiyêt rewşenbîrî, hunerî, yê heyva Remezanê tam ayînî jî hebin, hizûreka baş li vêrê heye. Umêdewar em bişin berdewam van cure çalakiya bo xelkê me saz bikin. Veye sîngê min ve dihît firîşteyan serê min şuşt got te min bi xwe bin ve noke rabûm kilîla beheştê ya tibla min ve. Diya kiçe sezdenê mij û qamê te peyda kir. Keltûr û. Hem dawî bikin dewamê, xafil nebin mehûsin. Derbas dibin ew çi kûrkên agirî ne bi wan dijî ax dibin ey Xuda te welatê min li. Dike. Meha Remezanê de me fikir kir ku geştuguzara ayînî ji xort bikîn. Ew bû ku tiştekî nîbî bi rastî li Kurdistanê û bi şêwazekî wisa ku tişên bijin nîmçe medeniyet di nava vê corê geştuguzarê de diyar e. Em ê dibînin ku kartêkirineka baş li ser bizava geştyarî kiriye. Baştirîn nimûne jî ku geştyarê me yê di nav xwe bêjîn parêzgehê taybet parêzgeha Duhokê bi şevan e. Rêjeyeke baş geştyar beşdarbûyî vî bernameyê dikin. Her wisa geştyarên Ereb jî ku rêjeyeke baş yanî evî bernameyê tesîreke baş kiriye ku geştyarên Ereb jî li meha Remezanê seredana Zaxo bikin. Ey Xuda ev çi bela ye hindî dîrokê li bîr e me her şehîdê dayî mirî saxên vî welatî kempîne û xîbetên. Zanim ez ê çi bêjim lê êvariya em hemî erê. Em xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Em ji Elmanya hatine seredana Kurdistanê. Kurdistan me gelek xweş dît. Ev e neh sal e me seredana Kurdistanê nekirî. Em gelek kêfxweş in û zaxoka delal me dîtî û em elema Kurdistanê dibînin em gelek gelek pê keyfxweş in. Îro seredana Kurdistana rengîn dikin û bi taybet bajarê Zaxoa Delal. Îro em li ber pira Delal in. Pira kevnetûr, pira gelek gotin û stran ser hatîn gotin û em keyfxweş im gelekî. Îro em famîlî, malikî, aîlî em hatine îro me seredana vî bajarê xweş kiriye. Û îro em hatine îro ev ahengên xweş û ev Xelkê em dibînin piranî piştê fitara Remezanê wê hemî li vir kom bîne. Em gelkî ev ji wat şab rastî em mehrûm in li welatê Ewropa.